Duh şandeyeke hevbeş a desthilata Şamê û Rêveberiya Xweser bi hev re li nava her du taxên Kurdî Şêx Meqsûd û Eşrefiyê yên Helebê geriyan. Derbarê mijarê de Şêwirmendê Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê Bedran Çiya Kurd axivî û got, Ji bo diyarkirina bernameyeke têkildarî Efrînê bi Rêveberiya Şamê re li hev kirine ku civîneke taybet li dar bixin. Duh şandeyeke ji Rêveberiya Şamê û Rêveberiya Xweseriya Demokratîk li nava taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê yên Helebê geriyan. Şêwirmendê Rêveberiya Xweser Bedran Çiya Kurd û ji hêla desthilata Şamê jî Serokê Komîteya Danûstandinê di navbera Qesedê û Şamê de Hisên Selamê û Rêveberê Karûbarên Siyasî Seed Nesan cihê xwe di vê şandeyê de digire. Hevserokên Meclisa Giştî ya Taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê Hêvîn Silêman û Nûrî Şêxo, nûnerên Komîteya Desthilata Şamê ya Helebê Mihemed Ebdulxenî û Mesûd Betal bi şandeyê re li nava taxê geriya û lêkolîn kirin. Ev şande piştî pêkanîna sê bendên peymana yekê Nîsanê ya di navbera Meclisa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û Desthilata Şamê de têne van taxan. Ev dîmen ji hundirê her du taxan gihiştine ber destê me ku her du alî bi hev re li nava taxê digerin. Bedran Çiya Kurd li ser malpera xwe naveroka hevdîtin û gerra agahî parve kir. Bedran Çiya Kurd wiha anî ziman, Me bi hev re rêbazên berdewamkirina pêkanîna xalên ji peymanê mane nîqaş kirin. Nexasim dosyaya girêdayî pevguherîna dîlgirtiyên mayî yên li gel her du aliyên li bajarê Helebê. Li kêlek wê jî me mekanîzmeyên hevkariya rêveberî di navbera saziyên sivîl ên li her du taxan û meclisa parêzgeha Helebê de gotûbêj kirine. Di çarçoveya xebata hevbeş de rehetiyeke ji bo pêşdeketina bûyî hebû. Bedran Çiya Kurd diyar kir ku wan li ser lidarxistina civîneke taybet ku aliyên têkildar ên hikûmet û rêveberiya xweser bicivin li hev kiriye da ku bikînin paneleke xebatê ya zelal ji bo Efrînê û got, Em li nava her du taxan geriya û nuqteyên nû hatine çêkirin û şopandin û dîtin ku di nava şêniyan de rehetiyek heye.